Guhdarê têja, guhdariya beşeke bernama me ji rûpêlê dîroka Kurdistanê bikin. Em çi dereqa welatê kal bavê xwe Kurdistanê dizanin. Kurdistan welatê Kurdan e. Bav û kalê me bi hezar sala li ser axa Kurdistanê mane. Ewana li vir cot kirine, pez çêrandine, bajar û gund ava kirine. Ji bakur ji Erzeromê û Qersê dest pê dike li başûr heta nêzîkî Bexdayê diçe. Li rojhilat ji Gola Urmiyê dest pê dike û li rojava digihîje Sêvasê. Kurdistan bi deşt û zozan, bi çiya û banî ye. Çiyayê vê bi nav û deng in. Çiyayê Torosê ji aliyê Mereşê heta Çolemergê ser bi ser di axa Kurdistanê de dirêj dibin digihîjine Çiyayê Zagros. Li aliyê Çolemergê û aliyê Dêrsîm çiya li hev diqelibin, rê û dirb nadin, tê bêjî eydê ceşnê dikin. Aliyê Rojhilata Bakur dora Vanê, Mûşê, Qersê û Erzeromê deşt û zozan fireh dibin. Li van deran têr giya heye. Kurd pir pez û devar xweyî dikin. Agirî, çiyayê Kurdistanê yê herî bilind li vî alî ye. Bilindaya wî 5165 mêtr e. Li ber bi Gola Vanê çiyayê Sîpanê bilind dibe. Bilindiya wî jî 4434 mêtr e. Li ser van her du çiya tim berf û qeşa heye. Pir cara serê van ji evran xuya nake. Gola Wanê mîna berrekî fire ye. Ji xwe xelkê dora vê jê re dibêje ber. Çemê Diclê û Feratê ji çiyayê Kurdistanê dizên, ber başûr dizên, laliyê Sûriyeyê ji axa Kurdistanê derbas dibûn û li Basrê digihîjine berê. Ber bi başûr Mesopotamya jê re dibêjin ji deşta navan her du çema re derbas dibe. Di Kurdistanê de gele çemê din jî hene. Ev balê avê gelekî dewlemend e. Ber başûra rojava alî Diyarbekir, Mêrdîn, Riha, Cizîr û Entabê deşt e. Xelkê vê derê him bi çandinê ve mijûl dibe him jî pez xweyî dike. Pir cî Kurdistanê bi rez û baxçan xemilandiye. Di çiya û daristana de heywanê kovî wek hirç, gur, beraz, pezkovî, rûvî, kêvroşk, koze û kef pir in. Di ava de, çema de mesiyê delal hene. Kurdistan balê hebûna bin erd jî gelekî dewlemend e. Li pir ciya xasma li dora Kerkûk û Mûsûlê, dora Kermanşah û Diyarbekirê têr nift derdikeve. Laliyê Xorpitê sifar û kirov, laliyê Sêvasê hesin, laliyê Dêrsîmê krom, komir û tiştê mayîn derdikeve. Lê dijmina Kurdistan di nav xwe de perçe perçe kirine, bend kirine stiyê Kurda û welatê Kurda talan dikin. Sifir alîkî de diçe, nift alîkî de. Zozanê Kurdistanê tijî pez in, deştê Kurdistanê têr genim, birinc û pembû didin. Lê dîsa jî Kurd birçî û tezî ne. Rez û baxçê Kurdistanê têr tirî, têr sêv û mişmiş didin. Lê Kurd van tem nakin. Bona wê yekê ye ku welatê Kurdistanê azan nîne, xelkê wî xizan e. Milet her yek zimanekî wî heye. Zimanê Kurda kurdî ye. Zimanê kurdî zimanekî delal e. Zimanê Kurda mîna dîroka wî kevn e. Ev ji hezar sala dinisile û tê. Rast e îro kurdî paş da me ye. Ji ber ku zordesta firsend nedane xwendin û nivîsandina wî. Di Kurdistanê de nahêlin ku di derê hikûmetê de kurd bi zimanê xwe xeber din, kurd di Kurdistanê de bi zimanê xwe naxwînin ji ber ku ev bindest in. Zordar dixwazin ku kurd zimanê xwe, çanda xwe ji bîr bikin, hişyar nebin û bo nazayê nexebitin. Lê dîsa jî hember ev qas zordestiyê kurda zimanê xwe ji bîr nekirin. Ewna bona xwendin û nivîsandina zimanê xwe, bona pêşvebirina çanda xwe xebatek mezin kirin. Herêma Kurdistana Başûr gelek dibistan û unîversîtê, dem û dezgê, parlament û dîwana kurdî karê xwe dimeşînin. Hundir û derveyî welat rojname û kovar derxistin, pirtûk çap kirin, dersê zimanê kurdî xwendin. Deha kanalê televîzyon û radyo belakirinê bi zimanê kurdî çêbûn. Gudarê delal, eva bû bi kurtî dereka Kurdistanê, welatê kal û bavê me. Wekî heva sawa van gilî re tê kerema xwe pirsê xwe me re bişînin em ê weke xebata xwe wana şirove kin. Were bêje hekîma Hekîm qurban tu yê bi Xwedê ki Xwedê hebînî ser min de neke nazî Wî de yê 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 neke nazî. Yarê mala bavê min re çêkê ji dûvê enikê ji donê zeytê ji koka darê dara mazî wey esmerê bînî şîrê têrê bazî Wesmerê bînî şîrê têrê bazî wemê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê bo xatirê birîndara zêrê serê va pîrekan. Hekîm heger tu yê birîndarê mala bavê min saxî, tu yê bi zêrê serê me qayil bû qayil bû qayil nebû wezê pêşkêşî hekîmê xwe kim rûkê henarî gerdena nazî wî de evdalim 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 nemînim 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 nemînim. Wer hekîmo birîndarê mala bavêm xedarê nêşî. Were bêje hekîma Hekîm qurban tu yê qutiya melhemê ji wî alî bînî vî alî wî de yê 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 bînî vî alî. Tu yê dibînî birîndarê mala bavê min ser birîna xwe de kurd nalî de tu yê çêkî merhemekê ji dilê evîndara ji tovê biyê ji koka dara dar kelêrê wey esmerê bînî şîrê têrê barî wesmerê bînî şîrê têrê barî Wemê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê ji bo xatirê birîndara zêrê suyê van pîrekan. Hekîm heger tu yê birîndarê mala bavê min saxî tu yê bi zêrê stuyê me razî bû razî bû razî nebû ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim. Cotê zerme mikê qerdaşê 18 salî wî de evdalim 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 nemînim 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 wer hekîmo birîndarê mala bavêm xedarê nêşî. Keça zera payîzî li rexariya lerizî Zêrên zer te pê nevên rî zerarî qurmizî Pirça zera payîzî li rexariya lerizî Zêrên zer te pê nevên rî zerarî qurmizî. Dîsan te çavê zerên şemalin hev fenerên Xeyala min sîng û sêv zerên ser xencerên Ev e te çil min kiriye û dilkê rebe te biriye Zeriya te zeriya sîngê te zeretiriye Pirça zera payîzî li rexariya lerizî Zêrên zer te pê nevê rî zerarî qurmizî. Bê te buhar bê reng e, bejna ciwan bê şeng e. Mal penase û dengê te pir fênik û bi zeng e. Bes e dila kul bike û çareseriya dil bike. Mûmê te şevên dirêj hebûna xwe hel bike. Pirça zera payîzî li rexariya lerizî Zêrên zer te pê nevê rî zerarî qurmizî. Pirça zera payîzî li rexariya lerizî Zêrên zer te pê nevê rî zerarî qurmizî. Qurmizî. Guhdarên ezîz, bi guhdariya bernamaya Radyo ya Teze em çi dereqa Kurdistanê dizanin kir. Bername Baros Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî weşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.